Heger em behsî amara giştî ya sinorê saxlemiya qeza Akrê bikin, heta evroke 7224 kes tûşî koronayê bûyne. Her wisa li vê amarê de 6000 kes çareser bûyne û tenê 100 kesan giyanê xwe ji dest daye. Heger em behsî amara 24 demjimêrên borî jî bikin, 379 pişkinîn bo hewlatiyan hatine kirin, evê ku guman ser hebîtin yan jî qesta dezgehên saxlemiyê kiribîtin bo encamdana pişkinîna koronayê. Diyar be ku 81 kes tûşî koronayê bûyne mayê 24 demjimêrên borî de. Rojane 200 heta 300 pişkinînan bo hewlatiyan sinorê qeza Akrê têne kirin. Yanî amara tûşbûnê ji rastî jî gelek ya bilind bû 80 heta 100 kesan rojaneyê tûş dibin. Ev amare gelek ya bilind e. Wekû plan wekû saxlemî me du plan hene. Planek bo destnîşankirina nexweşa û çareserkirina nexweşa, planek jî bo danana vaksînê ye. Plana da çareseriya nexweşan û destnîşankirina haletan me tîm hene. Li nexweşxana Gulan û nexweşxana Hewaratinê û Rêveberiya Saxlemî Akrê û her wisa me tîmekî gerok heye bo wergirtina sampila û ew ev pişkinîne li mixtebera korona li Akrê dihêne kirin. Her wisa me planeke dîke heye bo Vaksîn jî ev rike bingehekî dike jî hate zêdekirin. Heta nû keme sê cih li Akrê aktîf in ku şûlê xwe dikin rojane vaksînê bo hewlatiyan danan her sê cûrê vaksînan jî dihêne danan bi rêka wî lînkê ew ê navê xwe tomar dikin.